تاوان کشتنی 25 تاوان هاتین انجام دان السنور پارێزgeha Duhokê ku ev kuştina zalamaya her wisa 5 afret el snorê parêzgeha Duhokê hatine kuştin el sala 2020 her wisa xwe kuştina zalaman 26 halet bûne û xwe kuştina afretan 15 halet bûne. Dizî السالا 2020 594 دزی هاتینه انجام دان السنور پارێزgeha Duhokê hemiye و her wisa tawanên gefkirine an ku tehdît li bendê 430 û 31 û 32 477 tawan hatine enjam dan fêlbazî ku li madde 456 û 57 hejmareka zor hatiye enjam dan ku ew jî 1714 tawan bûne. Ev kesên sera xerabkarînana torên civakî û mobaylê û amîrên peywendiyê bi şêwekê giştî skala li dijî û hatîne tomarkirin hejmara wan 536 kes bûne ku zorbeya wan tometbarên ev tawana encamdan jî hatîne girtin ji laya polîsên bingeha ve li Duhokê her wisa polîsên nehêlana gunehbariya. Her wisa bi şercûn ku li dîv bendê 412 û 413 hejmara wan 839 skala bûne. Dozên sextekariyê 83 skala bûne ku sexte bel genamên fermî da û her wisa ku 69 tometbar eşwa jî hatîne girtin. Tawanên qomarê 108 kêşa ku skala hatîne tomarkirin. Tawanên mixedderatî an ku maddên bêhoşker 47 tawan an ku tometbar hatîne girtin ji laya polîsên Duhokê û dîv da hatîne rawanekirin bo rêveberiya asayişa Duhokê ji ber ku taybetmendiya wan e. 2020 gel 2019 rêja tawanê gelek berevkêmiye ve çûye. Ev jî bi hin dêzaviritin ku planên rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê û pevkarî gel asayîş û parastin û hemî dezgehên diyên emnahiyê ku 24 demjimêra erkî dabûne ber hindê tawan projeka geleka berçav berevkêmbûnê ve çûyne û ku rêja notû sadê ji wan doze û skalayên hatîne tomarkirin el rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê hatîne di mahê înan û tinê 9 sadê mayne.